Efrîn hat û xume xweş e, Herî sor û qal û xerş e. Efrîn hat û xume xweş e, Herî sor û qal û xerş e. Xeber hatî jara min da, Dibê yara te nexweş e. Xeber hatî jara min da, Dibê yara te nexweş e. Efrîniyan hemî wisa dengxweş in? Xwedê nizanim. Efrîniyan, Amûdiyan, Qamişloyan hemî distrên. Tu ji ku hîn bûyî, çawa hîn bûyî, tu diçî mektebê muzîk dixwînî, çi dikî? Na ebeden ez tiştekî ji noteyê muzîkê nizanim. Bavê min muzîkvan e û wek wîrasê cem e heye. Yanî kalkê min. Ha wana jî muzîsyen bûn. Ha gelek xweş. Xweş. Bavê te ji bi te re ye? Bi min re ye. Ka ku de ye? Gazî ke bavê xwe. Dema bi xêr be. Merheba. Xêr hatin. Xêr hatin. Şovar. Ewsa baştir e. Spasiya we hemî dikim. Em jî spasiya te dikin ku tu zarokê xwe bi muzîk perwerde dikî. Te dizanî bistrî? Erê. Efrîn bûkik delal e, cîwarê bav û kal e. Efrîn bûkik delal e, cîwarê bav û kal e. Çemî xum xum din nale, ne bî ziman û lal e. Çemî xum xum din nale, ne bî ziman û lal e. Xweş. Zor spas bavê Iskendiya. Zor spas bo te ku em însanên wek te serbilind in, ku Kurdên wek te serbilind in ku evana keçikê xwe, zarê xwe, malbatê xwe, derdorê xwe bi zimanên Kurdî û bi kultura muzîka Kurdî perwerde dike. Ev gelek tiştekî pîroz e. Zor spas ji bo te. Zor spas ji bo te jî. Em li ser dengê te jî mezin bûne. Spasiya we hemî ka dikim. Sax bî birê. Sax bî. Xêr hatî. Xêr hatî. Em ji bo keçika te jî dibêjin belê. Spas bo. Belê. Belê hemû dir. Neyse belê. Spas. Her bijî. Pîroz e. Na. Spas. Te performans eciband gelo? Ger tu dixwazî bibî yekemîn guhdar ji bo performansên nû, me bişopîne.